Digel nêzîkbûna destpêkirina prosesa rêzgarkirina bajêrê Mîsel ji hemî layekî ve amadekarî dihêne kirin û rêveberiya saxlemiya parêzgeha Duhokê jî kombûnek digel saxlemiya parêzgeha Mîsel û rêxrawên biyanî yên ser bi neteweyên êgirtî ve encam da û di vê kombûnê de plan ji bo çawaniya xizmetkirina awareyan hate danan. Rêveberê saxlemiya Duhokê jî ragihand li gorey şiyanên wan berheviyên xwe kirîne û niho di qunaxa amade başê dane. Ya xuya ye ku me gela aware navxuya Duhokê de hene و me gelek aware pêşbînî dikên bêteve و me şerek jî li ber e û me çendîn kem jî hene. Bêguman ew şiyan berdestê me têran nakene. Ji bo hindê jî me daxwaz kiriye hemî rêxiraw zêdetir xwe xwastîn û pitir harî me bikene. Istedada xwe derbiriye û geleka jî piştevanî kiriye bû nimûne rêxirawa saxlemiya cîhanî heştnihû çendîn ambulans û çendîn klînîkê digerûk bû me dabîn kirîne û çendîn pêdawîstiyê dermana wan jî. Ve her wesa jî me daxwaz kiriye Wezareta Tenduristiya Bexda wek erkê xwe cêbecê bikin û pêdawîstiyên dermana bû rêveberiya giştiya neynewe û ya Duhokê ya Hewlêrê dabîn bikene ve zîtirîn demgehîn neme. Ji layê xwe ve nûênerê saxlemiya parêzgeha Mîsel derbareyê harîkariyê û piştevaniya hikûmeta Iraqê di biyavê saxlemî de ragihand. Hikûmeta Iraqî jî piştevaniya xwe nîşan daye. Em wek saxlemiya parêzgeha neynewe bê hevkarî û piştevaniya saxlemiya parêzgeha Duhokê û rêxrawên biyanî bê taybet ji yên girêdayî xizmetên saxlemiyê me berhevî kirîne bo pêşkêşkirina harîkariyên saxlemiyê û Wezareta Saxlemiya Iraqê jî piştevaniya xwe nîşan daye bo dabînkirina pêtivî û derman û kerestên saxlemiyê bo awareyan û leşkerên Iraqî û hêzên Pêşmergê Kurdistanê û hemî amadekarî dê biyavê saxlemiyê de hatîne kirin. Berhevî bo rêzgarkirina bajêrê Mîsel diberdewam û li gorey daxuyaniyên berpirsên Iraqî prosesa rêzgarkirina bajêrê Mîsel tinê destnîşankirina demjimêra 0 maye û ev prosese dê dest pê ket. Beyar Amedî, Badînan Sat, Duhok.